de dijiyan û dadiketin zozana. Elegazê li Oktebryanê li Tehlînê rênçberî dikirin. Di vî wextî de gelek awayên Kurda hatibûne sazkirin jî. Yek ji wana Radyoya Yêrîvanê bû. Radyoya Yêrîvanê ji bo hemû Kurdan bûbû sewreke mezin. Yêrêvan xeber dide. Yêrêvan xeber dide. Bajar û nahiyeyê Sosyalê Esedî wera tevayî ewna çûne merkeza pêxofkirina xebatê. Çiqas diçe derheqa evê xeberdana me de. Gudarê Ezîz, Agêntiya Dengê Ermenistanê dosta we ye. Gelê Gudarê Ezîz, bibînin derheqa programa xeberdanê me ye îro de. Nava xeberdanê me ye îro de hûn ê bibihên. Bistrê, bistrê keke xwe, tu tenê nînî ku distrê, ew cimeta te ya azabûye distrê. Ez Sîma Semed im, Silava te. Redaktora Para Kurdî. Xwişk û birêz min e ezîz. Ez berê ewil dixwazim we silav bikim, silava şîrin ji aliyê gelê Ermenistanê de, ji aliyê Xelaçê Radyoyê de. Bistrê, bistrê keke xwe. Rabûna Tifaqa Sovyetiyê ye berê helbet bona gelek respublika çetnayî pêşda anîn. Bona Ermenistanê dîsa wisa. Ermenistanê re halekî çetin çêbû rûyê hesara mezin de. Rûyê wê yekê de halê cimetî aboriyê gelekî giran bû. Wê re tevayî halê para xeberdanê me ye kurdî. Gelek xebatçiyêt me mecbûr bûn rûyê halê aboriyê de xebatê bihêlin û herine welatê başqe. Kilama te digihîje hemû Kurdên Ermenistanê û. Nava fonda me de nêzîkî 1500 kilamê cemeta Kurdan hatiye nivîsarê. Wexta roja poşta me ya sazbendiyê em didin, em distînin ê pêca neme û hîmlî zanin kî ne wan e û stranê kê dixwazin. Gel dixwaze bibe stranê Şeroyê Bilo, Eqoyê Esed, Mehmedê Mûsa, dixwazin bibihên stranê Karapêtê Xaço, Fatima Îsa, Mecîdê Silêman û Zadîna Şekir, Aslîka Qadir û Memoyê Silo. Emekê Egîtê Cimo. Dema Kurdên Êzidî ji Kurdistanê ber bi zulma Osmaniyan reviyan piraniyê wan koçer bûn. Ewana nedixwestin zozana berjêrî deştê bibin. Mixabin destê wan ji cemaeta Kurd çawa welatê wan qetiyabû, wisa jî destê wan ji çiya û zozanên Kurdistanê qetiyabû. Belekên çiyayê Agirê ji aliyê wan ve dat xuya kirin, lê mixabin destê wan nedigihiştê. Gelek Kurd êdî mecbûr mabûn bîmanan gunda. Germa deşta Rewanê, gundê Nehiyê, Talîn û Oktebiryanê, Lenînekanê de ewana jî bûbûne rênçberê kolhozên Sovyetê. Tirî top dikirin, pemû belav dikirin. Kul û keserê Kurdistanê dilê wan de di bin siya çiyayê Agirê de jiyan derbas dikirin. Kurdistan çika nêzîk ewqasî jî dûr bû. Wextê Kurdê Êzidî deşta Rewanê dadiketin xebata kolxoza çivîkê Kurdistanê difiriyan dihatin ser wan re derbas dibûn, li ser malê wan disekinîn. Her roj bagera çiyayê Agirî dida rûyê wan. Dengê Kurdê welêt her roj gundê Embaratê, Mişitaliyê, Alîcaniyê ji dûr ve dihat, dikete guhê wan a. Ewana lûyalî sînor, xwişk û birayê wan, dost û pismamê wan lûyalî sînor bi hesreta sedsala li deştê xebat dikirin. Dema Sovyetê de Kurdên Ermenistan û Gurcistanê diman bi îmkana sîstema sosyalîzmê. Warê xwendina de pêş de çûn. Hîmî lîteratura kurdî ya mezin li Ermenistanê hat avêtin. Alfabeya kurdî hat çêkirin. Dersa zimanê kurdî hatin dayîn. Akademiya Yerîvanê ya ilmî de ser dîrok û zimanê kurdî para serbixwe hatin avakirin. Îro jî di wan akademiyan de dersên zimanê kurdî tên dayîn. Dersa me kîjan e? Zimanê kurdî ez be, ez were Usbê Beko. Şêra Usbê Beko di kerem bibêje. Zimanê kurdî, tu zimanê diya min helal, hezar qema dilê min xwir, wekî ruhê min jî derxin ez ê bêjim tu yî delal. Tu zimanê şîrin kurdî, mînak aniya dixulxulî, tu nazdarî û pir delal, bi miletê min tu yî helal. Çiqas helal mayî gotî, bi miletê min pir kirî, piştiye xezna gela xwina, bêguhastin daye vana. Qeretaş dîn çekan erfan, ker û kulik xaçeng zêrîn, egîtê din kela dimdim, heyf hildane bi zimanê min. Bi nazdar û bi husretî, Mem û Zînê Siyabend û Xecê, Siyabend û Xecê, ev cî bi zimanê kurdî huba dil raketine me cê. Em dê dirêj be. Kerem te. I E N binivîse. Dikarî meseleyek binivîsî. Mînakek bîne. Têde dibe. Kerem binivîse. Apek, Şikerdî pirka îzafetî berkiş. Î pirka îzafetî kişker û berkişê hema bi zêde dikin. Baş, kerem kerem. Ez Maksimê Xemo me. Doktora ilmê fîlologî, dekanê Fakulteta Pirzaniyê. Fakulteta Pirzaniyê Unîversîteta ser navê Davîd Anapta heye. Meremê Fakulteta Pirzaniyê kadrê ilmda, kadrê hêja hazir ke bona gelê me. Nêta me, meremê me ew e wekî em zimanzana hazir kin, zimanzanê kurd, tarîxzana hazir kin. Yê ku gerekê bi ilmî lêkolîna terîqa miletê kurd de mijûl bin paş wextê. Nêta fakultetê ew e wekî em hindara, hindarê cahil kadrê hêja hazir kin bona miletzaniya kurdî ve mijûl bin. Rojnameya Riya Taze bi keda rewşenbîrên Kurd yên li Ermenistanê sala sehan de hat avakirin. Dema Stalîn de midetekî hat girtin.